پادشاهێک هەبوو بەخچەیەکی وی گەلێکی مەزن و خۆش هەبوو. دۆستێکی وی پادشاهی ژێرە دەندکێک شیاند و گوت بلا vê dendikê di nav bexçeyê xwe de biçîne. Padîşah jî gazî bexçewanê xwe kir û ew dendik dayê jêra got ciyê vê dendikê gelekî xweş bike û lê guhdar be. Dostekî minî hêja ev dendik ji min re diyar kiriye, em lê binêrin bêka ev dendik wê bibe çi. Bexçewan jî ev dendik li ciyekî xweş çand û lê guhdar kir. Hem li bexçe karê xwe dikir û hem jî li wê dendikê dinêrt. Xweliya paqij da binê wê û av dida, heta ji destê wî dihat nedihişt mêş û kermêşî li serê deynin. Rojekî vî bexçewanî nihêrt ku wa ew dendik şîn bûye û bûye şitlekî gula. Bexçewan hat ji padîşah re got ku paşayê min ew dendik bûye şitlekî gula. Padîşah got bila çavekî te li wê şitla gula be û çavekî te yî dî jî li temamê bexçe be. Bexçewan got baş e. Hem hay ji wê gulê dima û hem jî hay ji bexçe dima. Piştî demekî bexçewan dîsa hat huzûra paşa û jêra got paşayê min. Şaxekî gulan bi wê şitla gula ve hatiye. Paşa got pir baş e. Hay jî hebe da ku bilbil nên wî şaxî nepertînin. Lewra bilbil evîndarê gulê ye. Haya te bila ji wê şaxê hebe da ku bilbil nên li serê daneynin. Gul hate ber belbûnê û sibehekî hat dît ku wa bilbil gul peritandiye. Bexçewan êvarê hat qesra paşa. Got paşayê min şevê dîtir gula me bel bûbû lê ez vê sibê çûm nav bexçe. Mi dît ku bilbilekî vê sibê xwe li wê gulê qewmandiye û mixabin gula me peritandiye. Paşa ji bexçewan re got mereqa neke, ev ji bilbil re namîne. Dîsa rojekî bexçewan hate nav bexçe û lê nihêrt ku dengê çira çira bilbil tê. Rabû çû pê ve dît ku mehrekî bilbil girtiye û wî dadqurtîne. Dema ku mehr bexçewan dît, xwe xist binê dîwarê bexçe û xwe jê veşart. Bexçewan êvarê hat qesra padîşah û jêra got paşayê min îro mehrekî ew bilbil girt û xwar. Çawa ku te digot ev ji bilbil re namîne, bi rastî jî ji bilbil re nema. Paşa got ev ji mehr re jî namîne. Bexçewan ji malê qirma xwe hilda û hat nav bexçe ciyê ku mehr tê de dîtibû. Ji nişka ve mehr derket pêşiya wî. Bexçewan çend fîşek berdan mehr wî di cî de kuşt. Rojekî dîtir bexçewan hate qesra paşa got paşayê min îro min ew mehr kuşt. Çawa ku te digot ev ji mehr re jî namîne, mi keys bi wî mehrê dît û min di cî de wî kuşt. Paşa ji bexçewan re got ev ji te re jî namîne. Demekî dirêj derbas bû, rojekî padîşah li bexçewan hat xezebê û ji leşkerê xwe re got herin serê bexçewan jêkin. Bexçewan dema ev gotin seh kir, tirsiya pir aciz bû. Zanibû paşa dema ferman bide wê ew fermana wî bêcî. Bexçewan got paşayê min ewî bilbilî gul xwar ji bilbil re nema. Mehrekî bilbil xwar ji mehr re jî nema. Min mehr kuşt
و ji min re jî nema. Vê baş zanibe ku ez jî çûm û bi Xwedê eş te re jî namîne. Paşa bi sehkirina vê gotinê fêm kir ku jê re jî namîne ku derhal vî kûçikê bexçewan berdin û nekujin. Eja gelî birana hatiye gotin heta nê serê wî nayê bîra wî ku tu bibî mîr Xwedê neke ji bîr ku şûrê qetlê li milê te be bila xewfa Xwedê jî di dilê te be. Ahê vî destî ji destê din re namîne. Çavsorî ji gayê cot re jî namîne û ji te re jî namîne. Ez bawerim we ji min fêm kir de bimînin di xweşiyê de.